Belê dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpevîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser şerê şerê li gundewarên Bakurê Helebê bandora wê li ser rewşa Efrînê her wiha her wiha ev helwestên navdewletî li ser vî şerî. Mijar li ser vê yekê jî mamosta Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê min e mamosta tu bi xêr hati. Di destpêkê de mamosta hîn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wekû Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê vî şerî çawa dibînin? Bi nisbet wek helwêsta Encumena Niştimaniya Kurdî, helwêsta PDKS'ê, ême ji bo çareseriya pirsa Sûriyê hemû û va şerî jî em her tim me gotî em dûrî Eskertilhulûl bin û çawa kanibin çareseriya Pirsgirêka Sûriya bi şêweyekî siyasî bi guftûgo li ser mêzê û em terefik bûn li Cinêfa dudiyê û li Riyad û li Cinêfa sisiyê em beşdar bûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Em hez nakin ev şer berdewam bê û em dixwazin ev şera li Sûriyê, li seranserî Sûriyê, ne ku li gundewarê Helebê tenê yan li bakurê Helebê yan li Efrînê yan li her erdikî Sûriyê ev şer rawestê, ev gundê muhaser, ev bajarê muhaser dorpêçkirî xelk, xelkê Sûriya yanî yanî em hêvî dikin yan jî em kar dikin ku Ezma Sûrî bi şêweyekî siyasî hel bibe. Lê tiştê ku li ser erdê dibe tiştekî dî ye. Mixabin. Tiştê li ser erdê dibe şer e, ceng e, lêdan e, tehcîr e, birçîbûn e. Û ev şerê niha li bakurê Helebê dibe yan jî li herêmên navberê Efrînê heta Cerablûsê û heta Kobanî û yanî herekatê ku niha li vir dibin, ev ne îro dibe, ji çar meha de wextê Rûsya derbas nav Sûriye bûye û heq dayî xwe û beryar dayî ku tedexulî krîzê Sûrî bike û li rexê. Belê tu dibêje Rûsya vî şerî dike? Rexê rejîmê rawestê, ji çar meha de Rûsya li bakurê Helebê li. Meaqlê Sopayê Azad de tê. Belê. Yani ne ji îro de, ne ji îro de. Aniha, aniha çi bûye? Meselen pêş çar meha Sopayê Esed li li başûr bû. Aniha meselen di va çend mehê va mehê dawiyê de, di va çend roja de ji bo çi germ bû? Çinkî ceyşê Esed ke zaid cemaetê Hizbullah û ma Hizbullah vê re û Ketaib el Quds rê yan jî hîsarek li derdorê Nubul û Zehra hebû ew hîsara şikandin şikandin rê vekirin pê gihîştine Til Rifat û Mari'ê û tiştê wisa. Ev eger teyaran Rûsî balafirên Rûsî li ciyê ciyê sopayê azad nedana ev şera yanî wisa ew nedikir. Yanî yanî çinkê çinkê ji destpêka şoreşa Sûriye yan jî çar sal in çar sal in sopayê azad nîvî Heleb sê rubî Heleb hukum dike zaid rîf Heleb destê sopayê azad bû. Îlla li va dawiyê Daiş hat heta Exterînê û Mar Exterînê Daiş Cerablus û Minbic û Exterîn bir. Û tedî Yekîniyên Parastina Gel jî ew jî li Efrînê ne. Aniha Rûsya li Sopayê Azad dayî, Xurfêt Emeliyatê Sopayê Azad li Mari'ê bûn, li Til Rif'etê bûn, têk dan. Yanî em dibêjin, yanî ême dibêjim siqût Til Rif'et, yanî ev yanî Cêşulhur namîne, sibil Helebê jî namîne. Yanî îhtîmala niha gelek nêzîk. Ew gerekê Helebê ku dibin siha Sopayê Azad li wê rê jî nemînê, çinkê balafirên Rûsî û Rûsya dibêje, Rûsya aşkere dibêje, dibêje em heta weqif îtlaq nar çêbû ji bo em bêjin bi Belê beryarê. mamosta, PYD jî dibêje em dorpêça li ser Efrînê diştikênin bi vî şerî. Beşdariya wan hûn çawa dibînin? Ne ne, zanê ew şera çawa dibe bi nisbet wan, piştî Rûsya li Ceyş el Hur da Belê. û Ceyş el Hur teqrîben di Rif'etê de şikand, valahîk çêbû. Belê. Li Minixê şikand, metarê Minixê, valahîk çêbû, PYD derê wan valahiyê tije dike. Yanî kes nam niha meselen mentiqak bê deselat dimîne. Berê di bin deselatê Sopayê Azad de bû. Mer'enaz û Mari' û Tel Rif'et û û Metar Minix el Eskerî û van. Belê mamoste bajarokê Ihrisê niha rejîm tê de ye. Hêzên Sûriya Demokrat ku xwe navê xwe dikin Hêzên Sûriya Demokrat ew dibêjin em ê herin wî bajarokî ji rejîmê jî rizgar bikin. Ev yek heta çi qasî rast e? Ê min ez dibêjim na rejîm Ehrezê Ehrezê 5 kîlometr nêzîkî Til Rifetê ye. Yanî û tebî Til Rifetê ye. Ehrezê kes tê de nemayî ne rejîm tê de ye û ne jî YPG tê de ye. Ne ne. Wisa dibêjin rejîmê Ehrezê birî. Ehrezê bajarekî kurd e, rejîm tê de nîne, şî tebîî hêzên YPG tê de ne bes wisa di ragihandinê de hatî gotin, ne wela rejîm tê de wê YPG ye herê ji ti YPG ti şar û şarûske û dever ji rejîmê nestandine, navberê rejîmê û YPG de îtîfaqîyatin hene, hemahengî hene, teslîm û îstîlam çêdibê. Ne Efrîn jê standî rizgar kirî û ne Cezîrê rizgar kirî û ne Kobanê rizgar kirî. Topbarankirina Tirkiyê ji wê deverê re, gundewarên Efrînê û Ezazê çawa dibînin? Înca ê me ez dibêjim wek em Encûmena Niştimanî ya Kurdî endam in di koalîsyonê de, di îtîlafê de û elaqatê me yanî diwelî hene. Bi nisbet Tirkiya, Tirkiya divê ez dibêjim divê rêzgirtinê li cîran cîrantiyê bikê. Yanê Rûsya li Til Rifetê didê. Belê. Tirkiya bi Rûsya nikane, Rûsya Tirkiya darê li Efrînê didê. Bo çi? Yanê niha Rûsya li Til Rifetê didê. Rûsya li Metar Minix el Eskerî da. Belê. Tirkiya li Efrînê didê, li gundê Estaro didê, li gundê Qîbarê didê, bi hicetê ku PYD. Baş e, yanî mewdû, mewdû ne, Tirkiya li li Başûrê Kurdistan jî wa kir. Wextê destpêka rûxandina rejîmê û gotî ez hebidin qebûl nakim herêmî Kurdî çêbibê û û xetere li ser emn el qewmî Tirkî dijî avakirina herêma Kurdî tê dê çê. Aniha li wir jî dibêje ez dijî dijî ey tişt ji Kurda re çêbibê. Wisa nabê. Yanî Tirkiye lazim e bi şêweyekî bi çavekî cîrantî li Kurda temaşe bikê. Kurd ne giştik. Belê armanca Tirkiye çi ye? Ne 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 giştik YPG ne û YPJ ne û û û û û Quwat Sûriye Demokratiyê ne. Ha me referandomek berî vê jî çêkir, Encûmena Niştimaniya Kurdî çû nav xelkê ji bo doza Kurdî. Referandomek çêkir tevî Sultanet dest dabû, tevî PYD men'e dikir, tevî giştikî tedî 600 û tiştik deng yanî cada Kurdî wextê Tirkiya cada Kurdî qesif kê, wextê Tirkiya gundê Kurdî qesif kê ev namînê cîrantî, ev dimînê dimînê tefkîrek bi rengekî dî, bi rengekî dî yanê ana meselan teqînek li Anqerê bûye hema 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 lil wehlil ûla dibêjin PYD ev teqîna kir yan PKK ev teqîna kir ev teqî yanî ev ridûd efal nabê Kurd û Tirka em cîranê hev in em cîranê hev in gereke Tirkiya kengî me ye bigota yanî ew gereke çawa meselan em bêjin Piştgiriya Der'a dike, piştgiriya Hema, piştgiriya Humsê, piştgiriya Dêrizûrê, piştgiriya Reqa wa li wê rê jî. Yanî ji bo çi, ji bo çi yanî aciz dibe, ji bo çi, ji bo çi, çi heye? Belê mamoste armanca Tirkiyê çi ye ji vê topbarankirinê? Ne Tirkiye wadih e, Tirkiye hez dike men'kê tiştek ji bo Kurda li wir çêbibe. Ew û ême em dibêjin eslen ew ê ku dikin dibêjin em Quwat Sûriye Demokratiyê ne, ne ji bo Kurda dikin. Yanî niha PYD em bêjin îro bo me gelek baş e. Bo Kurda baş e Efrîn bigînê Kobaniyê. Belê. Tiştekî baş e Efrîn bigînê Kobaniyê. Lê bes PYD heta bigînê jî ne şert nîne ji Kurda re. PYD di mihwerekî de ye, di tewerekê de ye, mihwerekî Rûsî ye, Îranî ye, rejîma Esed e. Ka rejîma Esedê qebûl bike ku Kurdistana Sûriyê wa şerîta hemû bibe yek ê li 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 Cinêv sê ji Beşar Cafer bes ez vê temam ji Beşar Caferî pirs kirin gotî baş e PYD dibêje em kê Sûriyak demokratî û federalî çêbikin û em kê federaliyetkê bo Kurdistana Sûriye çêbikin. Ka tu çi dibêjî? Got bila PYD herin hebik xwe penedol bibin. Belê. Yanî dawiya dawî dawiya dawî Tiştê ku PYD dike li ser erdê yanî wek şirîkekî ji nîzam re dike. Şirîkê nîzam e, nîzam çi jê dixwaze wê dike, Rûsya çi jê dixwaze wê dike. Ne mewdûê ne mewdûê em bêjin projak netewî û kurdî heye ka çawa Efrîn bigîne Kobaniyê û Kurdistana Sûriye bibe yek û bilmunasebê ev mentiqê ku şer tê de dibe ne mentiqak erebî ye û ne mentiqak tirkmanî ye. Ekseriyê va mentiqê kurd in. Belê. Ekseriyê ekseriyê meselen Ezaz. Sê mentiqe li wir in, Ezaz, çar mentiqe ne, Ezaz, Bab, Cerablus, Minbic. Ekseriyê vana kurd in, 60% kurd e, 110-15 ereb in, tirkman hene, çerkes hene, nizanim çi hene, heta heta Ezaz jî. Yanê bes hukm hukmê ereba bû, ew mentiqena bûn mentiqen erebî. Ewana ne mentiqen erebî ne. Ewana mentiqen kurdî ne. Heqê PYD jî heye wan rizgar bike û heqê me wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî sibe de eger Belê mamosta, PYD dibêje em beriya çend rojan çend daxuyanî ji serkirdeyên wê derketin digotin em jî federaliyetê dixwazin dî nema Umma Demokratî dixwazin em jî federaliyetê dixwazin. Hûn wekû encûmen jî federaliyetê dixwazin. Ji ber çi hûn jî arî PYD wê wê deverê rizgar nakin federaliyeta xwe elan nakin? Ne ewa zanê gotine em federaliyê dixwazin îş ka şirîkê wan çi dibêjin. Belê. Ka nîzam çi dibêje. Nîzam dibêje ez ê federaliyê bidim wan. Çimkî ew mesîrê xwe me'l esef. Niha Belê. me li Hewlêr yek, li Hewlêr du, li Dihokê dixwest em û PYD em şirîk bin. Û me deh cara ji PYD re got bila xurûr bi te re çênebê. Çekê xelkê, çekê rejîmê nabin çekê te. Rejîm nabê birayê te, em birayê te ne. Ê, ew xurûr heta niha mexrûr in. Niha meselen bo nimûne li va dawiyê çûne metar Minixil eskerî piştî Rûsya hedimand û Tirka jî lê da da ku îstîmal nebe metar nema. Belê. E, di Wekalat el-Enba de ku gotine metar Serok Apo. Gotî nav gewirîne. Ê baş e di va wextê de, di va fetrê de jê tê xwestin, ji te tê xwestin wek YPG, wek YPG tu bêjê elaqatê min pkk re tune ne, tu bêjê ez û pkk em ne cuda ne, ez hêzik Sûrî me, ez Quwat Sûriye Dîmo. Baş e tu çawa Quwat Belê Sûriye. dikare vê yekê bêje. Erê tu çawa Quwat Sûriye Dîmoqratiyê ye? Tu tu Quwat Sûriye Dîmoqratiyê ye û tu metarekî ji nav Sûriye Dîmoqratiyê Tu rizgar dikê, navê metar min nixe, taban min ji wekalat enba bîstî. Tu werê metarê min nix bikê meta Apo. Yanî ne tiştirka re dibêjê werin li min bidin baba wellahî ez ez Apoçî me. Belê mamosta gelek ser Eger rast be. gelek serkirdeyên hêzên ku li ser erdê ji Bakurê Kurdistanê yan jî ji kempa Mexmûrê ne. Gelo PYD dikare bêje em û pkk ji du hêzin ji hevdu cuda ne? Ne ne ew xwe nikane wa tuhmê ser xwe bide yan û ne jî ne yanî kontrol kiriye yanî yanî yên tiştin hene nayên veşartin. PYD Belê. Qendîlê re ye. Qendîl Tehranê re ye. Tehran bi Şamê re ye. Şam bi Rûsya re ye. Ev mihwerek e. Ev ev mihwerek e bi hev re ne, pêk ve ne. Me nedixwest Kurd di du mihwera kevin. Aniha em wek Kurd em di du mihwera de ne. Belê. Em Encûmena Niştimanî ya Kurdî zaid piraniyê xelkê me 70% ji miletê me bi me re ye. Ew nê din bi şekilkî mîlîşyewî sîleh rakirine. Xelk jê ditirsê. Ew tiştekî dî ye. A em bêjin 7000 pêşmergeyî me heye. Em bê yanî em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em di mihwerekî din em di mihwerê opozisyona Sûrî, muarada Sûrî, zaid Riyad, Cinêf sê, eger mufawedat navberê me û Ereba Sûriya yek bimînê wê bibê Sûriyak federalî, ev terha me ye, Sûriya nemînê bibê dewlet, parçe bibê, em parçakî jê dibin wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Me dixwest PYD bi perê rejîmê mexrûr nebê, bi peyê rejîmê mexrûr nebê, bi teyarê Rûsya mexrûr nebê, bi çekê rejîmê mexrûr nebê, bi barega meqeratê rejîmê dane pê mexrûr nebê, ew nabê milkê PYD. PYD gereke vegerê nav mala Kurdî. Çimkî ew mîhwer dişikê. Belê mamosta em bê ser vê yekê em ê her navbera kê em ê li te vegerin. Ew mîhwerê Rûsî û Îranî namînê. Belê em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşa me hêja navbera ku em li we vedigerin. Belê carek dîtin baş temaşevanên hêja em car dîn mêvanê xwe Mamosta Nûrî Birîm û endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vedigerin. Mamosta car dît bi xêr hate. Spas. Te niha te digot PYD di mihwerê Îran, Rûsya, rejîma Sûriyê de ye û hîn jî aliyê opozisyona Sûriyê ne. Gelo opozisyona Sûriyê amade ye ew devera ku hîn dibêjin Rojavayê Kurdistanê li bakurê Helebê jî federaliyeta we hîn ku hîn dixwazin wê qebûl bike yan na? Zanê. Amade ye qebûl bike. Tu dibêjî rejîm qebûl nake, gelo opozisyon qebûl dike yan na? Zanê gi rejîme gi opozisyonek çi ye? Sûriya namînê Sûriya berê. Sûriya namînê Sûriya berê. Belê opozisyonê qebûl bike yan na? Opozisyon, opozisyon etraf yanî ed'af teref e. Ha opozisyonê Sûrî xaseten bi taybetî piştî Rûsya li bakurê Helebê û li gundewarê Şamê û li Der'a û li Dêrizorê piştî Rûsya ew teyaran Rûsî bi roj û şev lê didê, opozîsyon me'elesef zeîf bûye, zeîf bûye. Û wextêk em çûne li Riyad beşdar bûne û ji Riyad em çûne Cinêv sê beşdar bûne, gelek dixotatê nêvdewletî bi ser wan de, bi ser opozîsyonê de hatin me bi çavê xwe dîn, opozîsyon giştî qenaetekê ino Sûriyak lamerkezî bê, Sûriyak federalî bê, yanî giştî wa qenaetê, çinkî mujtema dewlî nema qebûl dikê Sûriyak kevin. Yanî eslan eslan xetere teqsîm heye li ser ser opozîsyonê. Yanî Sûriya tu werê waqi niha niha gelek alem Behsê dike, no Sûriya giştî wateyekê, giştî qonaxekê, nema tu bêjê ka va Sûrîna hemiya kom ke û bi hev ra û pêk va û yanî yanî ev mutemeratna jî wendakirinê wextê ne. Ême ême em darin Cinêv beşdar dibin wek wezîfe. Em jî li Cinêv beşdar bin. Çênabe em wek Kurd ji dor mêzê nêvdewletî bi dûr kevin. Lê were waqi li ser erdê berê Sûriya ku da ye? Belkî zarokê biçûk jî zanibe berê Sûriya ku de ye. Elewî û Sunnî nema kanin pêkve jiyanê bikin, nema kanin bi hev re bijîn. Aniha piştî ev şerê, ev şerê PYD û Supayê Azad li bakurê Helebê û di navberê Ezazê û Efrîn û nizanim çi, he, belkî PYD bibe sebeb şerê Kurdî Erebî jî. Kurd û Ereb jî nema kanin. Yanî êrişê DAIŞ ser Kobaniyê. Belê. Ê çawa yanê ji niva Kurd û Ereb? Yanê meqûl e ji niva Sûriya wek Sûriya kevin bimînê û wela xelkê me ji Dêrîkê here eskeriyê li Qinêtra bikê. Namînê ew nefesê. Yanê niha meselen eger mujtema dewlî bifikirê dewletek faşîl wek Iraqê, ka karîn Iraq yek bihîştana. Ew jî Iraqiya Sunniya û Şîiya wek Sûriya ji hevdu nekuştine. Nikanin yanê niha ji 2003 de Saddam Hisên rûxaye 12 sal in Nikanin Iraqek muwehed du sal in Bexdadê rewatib li ser Erbîlê qut kirine. Yanî ew sîstemê tu werê dewletek federalî îcba federa federaliyê îcbariyê federaliyê îcbariyê tu ferdî ser wa xelkî kê ew sîstem bi ser nakeve ew sîstema dişkê ew sîstema diruxê tu nikanê tu nikanê bi xelkê bêlê illa xelk bi hev re bijî û 100 sal in derbas bûye ser va tecrûbê Sykes Picot. Sykes Picot îtîfaqîk Faşil du ji roja bûye de, meselan, bo nimûne, wextê Sykes Picot çêkirin, 22 dewlet ereb çêkirin. Mecbûr bûn çûn 22 dewlet mustemêr hanîn, her mustemêrekî hat welatik ji wa welatina kir dewlet. Yanî çinkê Sûriye mujtemekî reawî bû, Iraq mujtemekî Belê mamosta. Nûnerê Sûriyê di Netewên Yekgirtî de Beşar Caferê got her serkeftineke hêza hêzên PYD yan ku hêzên Kurdî li bakurê Helebê serkeftina hêzê rejîm ye, serkeftina rejîm e, Rûsya piştgîriya wê dike, Amerîka jî piştgîriya wê dike. Hûn vê yekê çawa, vê gotinê çawa dibînin? Mewduê Amerîka piştgirî dike, Amerîka Belê gotina hingî Beşar Caferê. di warê lojistîkî de carê çeka didiyê li Kobaniyê, li Cezîrê Koban çeka didiyê da ku dijî DAIŞ hefo. Ema Ew peyva Caferî ditabiqê li ser erdil waqi çinkî bi rastî PYD, PYD beşik in ji wa sîstemê rejîmê dînayî. Quwat Sûriya Dîmoqratiyê ji dirustkirinê rejîmê ye. Yanî Quwat Sûriya Dîmoqratiyê li Dêrîkê civînik bû Meclis Sûriya Dîmoqratiyê ev ala esas bi hev re ne û pêk ve ne, yek sîstem in, yek mîhwer in, hemû di xizmet çi de ne? Li Sûriya yek bimînê, Sûriya perçe nemînê û di destê wa mîhwerî de bê, destê Tehranê de bê. Û wehdêt halik di navberê Tehranê û Qendîlê û Şamê de heye, Bexdadê, kes nikanê bêjê na, kes nikanê bêjê na. Îca ew beşik in ji wa hukmen. Hukmen wextê wextê PYD ku derê hukum kê di xizmet rejîma Esed de ye. Yani rejîma Esed cêş nemayî wek berê kanibê seytereyî ser Sûriya hemî bikê. Mentiqê Elewî Ketaêbê Elewîyê hukum bikin, mentiqê Kurdî Ketaêbê Kurdî lê ê nêzîkê. Bo çi rejîma Esed qebûl nake pêşmergên Rojavayê Kurdistan derbas bikin? Wane em jî hêzik in. Em ne di mihwerê wan de ne. Em ne etbe'ê wan ne. Em ne kevirikî şetranc destê wan de ne. PYD kevirê şetranc e destê rejîma Esed de. Nikane bêjê na, nikane va heqîqetê înkar bike. Belê çi sûda rejîma Sûriyê heye ku PYD wê devera Ezazê û heta Efrînê kontrol bike? Ne bes Ezazê, Bakurê Helebê. Ne bi kamil îradê xwe pêş sê sala Cezîr tev de da PYD rejîmê. Kobanê tev de da PYD. Efrîn tev de da PYD. Giştik dayî PYD. Ew mentiqe li wir çinkê eger nedê PYD Tirkmen kê bibin û cema Lîwa Sultan Murad e û nizanim çi cemaetin hene tabiê Tirkiya ne. Ha Tirkiye û Îran dijî hev in. Ha ew mentiqa çênabe ji Cerablusê heta Efrînê tabiê Tirka bê. Gereke ew mentiqa tabiê hêzikê bê, ew hêze tabiê rejîma Esed bê. Ev tiştekî tebîî rejîma Esed ne bes qebûl kê, rê jê re vekê û teyaran Rûsî û teyaran Esed li li Til Rifetê bidê, li Mari'ê bidê. Siba belkî gelek nêzîk wê bêlin, wê bihêlin DAIŞ ji Cerablusê û Minbicê û û û û û Raî û Exterînê bikişê û here berjêr here da ku PYD here Çukrawê bêje wela me DAIŞ ji va menatiqna derxist. Yanî ev rejîma Esed îşraf dike li ser karê DAIŞ heta li ser karê Cebhetû Nusra. Baş e Rûsya çar meh in ketî Sûriya. Pênc meh in ketî Sûriya. Qezîfak li Cebhetû Nusra nedayî. Qezîfak li DAIŞ nedayî. Mena xwe yanî Muselesik heye, mihwerek heye, navê xwe Mosko ye, Tehran e, Tora Bora ye. Yanî Tenzîm El Qaîde jî di mewdûê de ye. Yanî ev mihwerê ku niha em dibêjin mihwerekî Tenzîm Qa baş Tenzîm Qaîdê ne tê de ba. Ji bo çi teyaranê rejîmê û teyaranê Rûsya li Tenzîm El Qaîdê naxê? Ji bo çi li Cebhet El Nusra naxê? Ji bo çi li DAIŞ naxê? Li bo çi li Ceyş El Hur dixê? Belê. Evê ku Rûsya û nîzam lê didê evna cemaetê Ceyş el Hur in. Îslamî ne lê ne selefî ne. Belê. Îslamî ne wellahî lê lê ne selefî ne. Belê mamosta ber çi heta niha Emrîka, Fransa ta ku duh pêr Encumena Asayîşa Navdewletî jî daxwaz ji Tirkî kir ku topbarankirina xwe rastîne. Ne zanê destêwerdanê nav Sûriya nema tehemul dikê dewletin din têkevin. Wela Siûdiyê werê têkevê û Tirkiye werê têkevê yekser dibê şerek cîhanî. Aniha Amerîka Amerîka teseruf dikê ne wek terefik, wek sponserek, wek raîk yanî gereke Rûsya jî we. Rûsya xwe weritandî. Rûsya teseruf dikê wek teref. Ha ha. UN UN tê de dengê Rûsya bilind e. Biryar dan Tirkiye navê dê. Yanî yanî eger ji niha de semeh kin Rûsya Siûdiyê têkevê û Quwat Tehaluf el Îslamî û nizanim çi û Tirkiye têkevê nav Sûriyê de yekser dibe herbê cîhanê sisiyê şerê jî. Lê ew şer her li pêş me ye. Her ew ê jî yanî niha Tewrîtê Tirkiye eger Tirkiye biwertînin di wa şerî de dîsa ev mihwera ev mihwera hez dike Tirkiye biwertîne. Ev mihwerê ku me gotî em bêjin. Belê ji ber çi? Tirkiye jî bila biwertîne. Ne yanî Tirkiye ew hez nakin belkî Tirkiye jî bi tû min bên. Yanî wê jî wê jî di nav şer kin wek çawa Siûdiyê. Yanî Siûdiyê Siûdiyê belkî ji 50 salî de şer nekirine derbasî nav Yemenê bû. Werta ye mustenqea Yemen ji Siûdiyê. Belê mamosta piştî heftiyek din Kongreyê Cinêv sê carek dî dest pê dike berdewam bide berdewam dike gelo ev şer çi bandora wê li ser Kongreyê Cinêv sê heye? Ne yanî opozisyonê reyê xwe wadih e. Em jî di nav de ne û reyê me wadih e. Bêyî weqif îtlaq nar. Ti Cinêv faydê nakin. Belê. Ti mu'temer faydê nakin. Yanî tu tu kongir li ser çi bikî? Baş e tu bi şev û rû teyarana lê didî, tu bi teyarê lê didî, bi şev û rû tu xelkê birçî dikî, tu xelkê ji nêza re dikujî. Yanî yanî hema bewadir husn niyê jî ji hêla nîzam de tune. Yanî Welîd el Muellem derket wadih got Sûriya setebqa wahîde û got em eslen eva ne muarade heqîqî ye û gotî ev nikanin muarada temsîl kin, muaradatin din hene. Te dî yanî temyî nîzam çi mu'temer ji bo rewşa Sûriya bibe rejîma Esed ê temyî kê. Rejîma Esed ne musteed e ebeden ey çareserî siyasî. Belê Cenêv sê berdewam bibe yan na? Rejîma Esed mexrûr bûye, mexrûr bûye, mexrûr bûye. Rûsya pê re ye, Îran pê re ye, mecamî'ê museleh in, Hizbullah in û li ser erdê teqrîben Ceyşel Hur xar. Belê. Teqrîben xar, xelas kir. Yanî dixwe, Ceyşel Hur dixwe. Êca ji ber wê ez dibêjim di wextê ku tê de zeîf, wextê Cinêv du, Rejîm zeîf bû, rejîmê hilûl siyasiyê qebûl nekirin. Aniha li ser erdê rejîm mekin e. Belê. Rejîm zanê, Beşar Esed zanê wê bimîne heya eger yan mujtema dewlî, komilgeha nêvdewletî aciz bibe, hal tê de nemîne. Sebir, sebir, sebir yanî yanî kesbil weqt, lîskê weqtê dike rejîm. Ew. Mihwer bişkê. Mihwer jî Rûsya dewletik mezin e, Îran dewletik mezin e, xwedî îmkaniyat in. Zû zû, zû zû mihwerek nikane mihwerekî bişkê. Yanî tehaluf dewlî, isra dewlî ye. Erê em zanin Amerîka û Îsraîl û Ewropa û mekin in û Erebiyê Siûdî û bi hêz in û eskerî in û malî in û manewî in û filan û ekseriya sahîqê ne. Ev mihwera mihwerekî du sê dewlet in, Rûsya ye, Îran e û Tenzîm el Qaîde ye û nizanim çi çi. Yanî lê heta mihwerek mihwerkî bişkînê gelek jê re. Belê mamosta, ez dixwazim bersiva vê pirsê bi kurtahî bide. Gelo Cinêv sê wê bi berdewam bibe yan na? Wê Cinêv sê wê bibe lê ti çare Cinêv sê û Cinêv çar nikanin ti çara ji Sûriya re dînin, çimkî rejîma Esed muteennit e û rejîma Esed ji bilî hilûlê eskerî tiştekî qebûl nake. Belê gelek spas Mamosta Nûrî Birîmo, endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hat mêvanê me stûdyo bû. Gelek spas. Memnûn, spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro. Heta xeleke dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.